Lawirên bi hestî pişt yên di avê bejahiyê de jiyan dikin. Beq, Cureyên beqan ên di avê û bejahiyê de jiyan dikin hene. Çermê laşê wan tenik û bêpolik e. Di bejahiyê de bi hindana kezeba spî, di avê de bi hindana guhekan pêk tînin. Lingên wan ên pêş kin in û ên paş dirêj in. Perdeya ku di lingên paş de heye, melevanî û pengzîna wan hêsan dikin. Beqa me hêkan berdê nava avê, çêlikên ku ji hêkê derdikevin di şeklê şonik de ne. Xwediyê dov seriyekî mezin e û li her du haliyên serî xwediyê guhikên bihnê ne. Dema çêlikên beqê mezin dibin, destpêkê lingên wan ên paş, pişt re lingên wan ên pêş derdikevin. Dema guhikên bihnê wenda dibin, kezebên spî dest bi pêşketinê dikin. Ji vê pêvajoya beqan re peresan tê gotin.